دروازه ابراهیم خلیل کو دکویت قزا زاخو سر به پارێزgeha Duhokê ve navbera Sinûrê Herêma Kurdistana Iraqê û welatê Tirkiya da digel hatina vayrosê koronayê çendîn pêrabûnên saxlemî hatine kirin ji ber tirsa berbelavbûna vayrosî wekû nederbazbûna şofêrên Tirk û qedeğekirina hatina rêvingan û ibtinê şofêrên Kurd trombêlên barhelgir li ser xala Sinûrî wergirin û dihêne nava herêmê da. Her wesa di evê prosesê da çendîn pişkinîn bû şofêran têne kirin. Her ji demê wergirtina trombêlê û heta derketina wan ji derveyî derwazeyê. Hemî tişvakî bij destgirkê lazim destê te bin, tamamen çibîne li ber devê xwe lazim mirgel te bin. Daîma nesiheta me dikin, me bi we xwe parêzin, destê xwe bişon. Rojê sê çar car destê xwe bişon, filana şarê xwe hebin xwe parêzin. Camîra her harî karî nege me bû me diqeherin. وقتی دشنا ناف برایم خەریدی تەفتیشێ مەکەن دەساکەنە باجێمە ساتکەن وەسلێ مەمەند کیش مەکتەب دەرکەتینە ئەو ژی کەفالەت نەبیت چێ نابێت هەر سایقێکی کەفالەتی خۆ هەیە بێ کەفالەتە سایق چێ نابێت بشتەوەی ڕەخی ساریع تورکا بینیت لازم مەکتەبەک ئاشریکەیە کەفیلی بکات بچت ئەو سارێ تورکی بینتە عێراق وێرێ ڤالی ڤاڵاکەت و سارە تەسلیمی تورکا بکات کرێ بۆ مەزێدە بیە الحەمدوللا و شۆرجی زەحف بیە و باش بیە و بەس ئەم حەز دەکەین مثلا دیسا کە کۆرۆنە ژی نەمینیت سایقی تورکا دەرباز نەبیت و هێشتا باشترە Berdevkê komalgeha İbrahim Xelîl taybet bû dengê Amerîka got hatûçoya bazirganî ya berdewam e û çikê masî lêdînin ji ber pêrabûnên saxlemî comocola trombêlên barhelgir hêdî hêdî derbasî herêmê bin. Piştî vayrûsê koronayê bêguman yani niha ji ber îcraatê saxlemiyê pitir kêşame yani îcraatê saxlemiyê ne yani îcraatê me saxlemiyê gelekê tundin li Herêma Kurdistanê bû me ewlewiyet jî saxlemiya niha da her ji ber hindê hindek xavbûn çêbûye eger ne yani em karê xwe dikin wekû berê û cimûcola bazirganiya berdewam e û min divêt îşaretê pindir dem ji ew îcraatên saxlemiyê evên li welatên Anko li komelgeha me dihêne encamdan li me hemahengiyeka baş digel komelgeha Xabûr ya welatê Tirkiya ji daye li ew berî Sinûrî Bêguman derzê İbrahim Xelîl dergehekê serekî ye di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û welatê Tirkiya da lewma heta nûke hewlên ciddî têne kirin ku ev derwaze nehête daxistin ji ber tirsa berbelavbûna vayrosê koronayê. Belê pisyar vêrê hête kirin. Eger metirsiya koronayê gelek mezintir lê hat ev derwaze dê heriyê berdewam bît yan ne? Kawa Umer Dengê Emerîka, Komalgeha İbrahim Xelîl.